Silav û dembaş bînerên hêja em niha li Serokatiya Bajêrvaniya Dînartê ne ji bo wê yekê ku ev roke hejmareka zor ya çêlên welatiyan ji layê Serokatiya Bajêrvaniya Dînartê ve hatîne girtin da em û hing pêk ve bîneriyê bikeyn û bizanîn ka dê çare nivîsê evan çêlan çi lê hêt. Bîner bin di gel me de. Wallah heqa heqa bigirin na hemû gavê herasê li ber ve qobata şev û rojê li ber pê dirist nabe. Çêleka min hate girtin. Wallah serokê camêrê dibêjte me bînin çitekî bidenê heta sibe wî kodê ser çi rastî. Kodê berden, kodê bene berde reşe, kodê bene loyê Sileymaniyê nizanim kodê bene kê. Xwedê bira Xwedê bira heke feqî bî çêl nav gundê dînortî bî çêl dî nemînît. On xudanê çêla bi xwe biçine derveyê gundo yanî nav gund û bajêro çêl nayêne girtin. Pê dirist nabin çêl. Wallahî nav gund e hindî mirov digete olemê behs behsê çêla merkeze he behsa beledî he behsa behs behsê çêla. Zererê gene olam ke zerer negen mo dibû olam dengi ket. Wey onna. Wallah heme çitê dixwin her çitê digenê dixwin. Her çitê digenê dixwin xwedê. Mo dibû min rastî bibîjî. Çend çêl dînar te hene teqrîben? Wallahî zûrê tê de. Gelekî tê de. Heta 400 500 çêloyê tê de. Xweda şevê dî saet duyê çû heve. Çêl xwe nîveke şorê berdo biye vakî dibijin wêrê bê min loyê te min heke li olî nebûn ez do sekevim. Bes boş bî loyê te min olî bî min dîtin dîr vero. Îco çêl û nov bajêrî û nov se şorê yanî tiştekî ne cone rastî. Rastî biryareka gelek a can bû. Çunkî çêl jîngeyê gelek pîs ken û taybetî îz'aca van dikandara diken û ser tenekê digilêşî û rastî Biryareka gelek a canbeş li şêwrevanî ye. Em gelek pê xweş in. Seyda ev demê te baş bît heker te daba diyarkirin ê wek ya diyar ku ev rûke hejmareka çêlên welatiyan ji li Serokatiya Bajêrvaniyê hatîne girtin. Heker te daba diyarkirin dê çarenivîsê evan çêla çi lê û hûn got boçî ev çêle girtîne? Bi xêr hatin ser çava. Li dî fiyasa bajarvaniya Îdara Bajarvaniya Herêma Kurdistanê ya jimara şeş ya sala 1993 ya berkar û paş kombûneka berfireh di navbera Serokatiya Bajarvaniyê û Rêveberiya Nahiya Dînartê û bingehê polîsên Dînartê biryar hate dan bo mawê heyvekê agadariya xwedanê toa wan cêlên berala bikin yên nav senterê bajarvaniyê de Tên û için ku kulêt xwe veguhêzin bo dervey sinorê bajarvaniyê û kontrola çêlêt xwe bikin. Berovajiya vê çendê dê pêrabûnên yasayî beramber wa hêne wergirtin. Piştî ji layê me ve wekû Serokatiya Bajarvaniya Dînartê agadariya xwedanê di van çêlêt berala ku bûyîne egerê bêzarbûna xelkekê di nav senterê bajarvaniyê de. Ku eger çêlê xwe kontrol nekin dê va çêla dest ser keyn û bû demê du roja xwedan vê hêt seredana bajarvaniyê biket û soznamekê dê lê wergirîn digel kojmekê para wekû xerame eger ne yan seredana bajarvaniyê nekin dê van çêla veguhêzîne cihekê nediyar. Dervey senterê sinorê bajarvaniya Dînartê. Lewma ev hewa wekû biryar ya kargerî hat bodan em ev rûkeyet rabûy bi hewa cêbecêkirina vê biryarê. Seyda eger te daba diyarkirin ê çend çêlên hijmara evan çêla çend in û heta nûke çi xidan lê peyda bûyne xidan dîf evan çêlên xwe hatîne an ne? Bawer ke heta vê gavê nêzîkî 20 heta 30 çêlan e û hewiya ber hewa desteserkirina çêlaya berdewam e. Îhtîmal e heta şevê bibine pênce şêst çêl. Ev çêleş rastî yanî xelkê di nav senterê sinorê bajarvaniyê zor bêzar kirîne û gile û gazinde gile û gazindê xwe gihandîne me.